Roja çarşemê me dest pê kir lê ew hikûmeta herêm yanî tatîl kirin nizanim ême belkî li vir me ew biryara me dereng bû hebkî lê ji îro di me em li meqerê xwe ne pêşwaziya xelkê dikin ji bo komkirina alîkariyan. Alîkariyê me neqdîn û eynî ne. Yanî him kel û pel û him jî bi pere karin alîkarî bikin. Em dermana pêşwazî dikin. Ana hinek dermanê ji me re werin. Ana hinek kel û pel ji me re hatin. Teberuatê neqdî jî hene. Ê me yê neqdî riyê me yê xas hene. Em ê bişînin dest bi dest bigê kesê mihtac. Ew kel û pel bi xêrxwaziya Barzaniyê nemir me got em karibin di riya wir bişînin. Amadebûna xwe dan xuyanî kirin ku çi tiştê ku were vê derê wê bên bi serê xwe bibin wê bigihînin Cindirês û Efrîn. Anha em em dişînin ji bo Rojavayê Kurdistan. Îja menatiqinê Cerablus hene, li Bab hene, ew heye. Cihê ku xêrxwaziya Barzanî dere kel û pel belav dike, ê me jî li wan dera ew ê bê belavkirin.